Di felsefeyê de pirsgirêka cudaiya cewher û hebûnê meseleyekî gelek kemnare ye. Cudahiya cewher û hebûnê ew cudahiyê ku carê yekem ji aliyê Thomasê Aquinoyî ve hatiye berfirehkirin û ji wê demê ve meriv dikare bibêje ku ji bo felsefeyê giringiya xwe parastiye. Cewhera tiştekî çewaniya wî tiştî ye û ev mesele ji meseleya hebûn yan jî tunebûna wî tiştî jî cuda ye. Meriv dikare bi mînakekê vê yekê wiha şîrove bike. Zarokek ji we pirsa nasandina hespekî yekkuloçî bike, bêguman hûn ê jê re behsa hespekî nazenîn ku di serî wî de kuloçek heye û axlê pîspî ye bikin. Heman zarok pirsên xwe bidomîne û vê carê jî hebûn yan tunebûna hespên yekkuloçî bike, helbet hûn ê jê re bibêjin ku ew tunenin. Di vê mînakê de pirsa yekem bi cewherê re tekil dere û a duyêm jî bi hebûnê re tekil dere. Heman zarok dikare ji we pirsa şêrekî jî bike. Hûn dikarin şêrek û zarok pirsa wî ji we dike baş binasînin. Lêbelê bi vê danasîna we de zarok nizanibe ka şêr heye yan jî yanêna. Lewma jî dîsa dê pirsa hebûn yan tunebûna şêran jî ji we bike. Yani meriv dikare bibêje ku ev pirs herdem pirsekê cuda bûye. Akuînasî dema teoriya Anselmusî a derbarê Xwedê de red kiriye ku hinek delîlên ontolojîk diguncîne, pişta xwe daye bê cudahiyê. Penaseyê Anselmusî cewhera Xwedê penase dike. Lêbele penaseyên derbarê cewherê de gelekî baş werin dayîn jî hebûnê garantî nakin. Akuînasî bi nêrînekî cuda li bersiva pirsa wateye hebûna tiştekî çi ye digere. Heke tiştek bi tenê cewher be nexwe ew wekî hêzê heye ne wekî fiîlê. Heke Xwedê dinyayê li gor daxwaza dilê xwe afiran dibe, divê cewhera dinyayê beriya hebûna wê hebe. Bela ne pêkane ku cewhera Xwedê di pêşiya hebûna wî de hebe. Lewma jî pêwîst e ku Xwedê seranser hebûnatî be. Pirsa pêşikiya cewher yan hebûnê pirsekî gelek kevne û gelek filozofan serê xwe pê êşandire. Di vê pirsê de jî tê dîtin ku her yek li milekê ramanên Platon û Aristoteles du çavkaniyan serekene. Ramana ku dibêje cewher herdem di pêşiya hebûnê de diye û di pêşiya hebûnê de tê xwe dispêre teoriya lewnên îdeal a Platon. Ramana dî a ku wekî dijberê vê ramanê tê dîtin jî xwe dispêre ramanên Aristotle. Ramanên ku ji aliyê akuînasî ve hatine parastin ji aliyê Don Scottî ve hatine rexnekirin. Don Scott delîl rave û şîroveyên xwe bi awayekî hûrgilî û bi kîtekît nivîsandiye û ji ber vê çendê jî kesên ku berhemên wî dixwînin ji ber vê helwesta wî şaş û ecebmayî dibin. Scott du carê dest ji cudahiya aqil û baweriyê bernedaye û vê yekê parastiye. Mesela baweriya xwe bi abadîniya rih aniye lêbelê gotiye ku delîlekî ku bikaribe vê yekê bipeytine tune. Lewma jî Charles Sanders Peirce'ye filozofê Amerîkayî deme behsa Scott dike dibêje ku ew metafîziknasekî gelek mezin e. Ramanên Scott ji aliyê William Ockham ve hatine bikararîn û berfirehkirin. Ockham jî gotiye ku bêgavîtî bir tenê di mantîqê de heye, lêbelê di pergala ango di nîzama xwezayî a nesneyan de tune. Hete bêrekûpêkiya ku di xwezayê de heye jî ta radeyekî erêniye. Yani ne bêgavên ku çêbin û dikarin bibin tiştekî din jî. Ev yek tê vê maneyê ku peyîtandin û delîlên mantiqî em nikarin xwe bigihînin zanîniya dinyayê. Bi revajiya vê yekê divê em bala xwe bidin nesneyan û çêbûna wan. Ji bo bi destxistina zanîniya ewledar û rast a dinyayê pêdîviya me bi çavderî û ezmûnê yani helbetê piştî bi destxistina daneyan jî pêdîviya me bi jêderên aqlî heye. Bi vê helwesta Ockhamî re meriv dikare bibêje ku rêya zanînekê nû ango rêya zanîna zanistî xwe eşkere kiriye.